Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 146. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behseke nû. Navê wê behsê çi ye? Dibêje Babul Walî El Adil, li derheqê serokê adil de ye. Mîr, Omer, serokê adil ka fezla vî çi ye û qîmet û girîngiya vê meselê çawa ye? Wey her wextê dîsa Îmamê Newewî ji ayetên Quranê ders pê dike li derheqê vê meselê de dibêje Qala Allahu Teala Rabbil Alemîn Celle Celaluhu hulî gotiye, Înnallahe ye'muru bil-'adli wel-ihsan we îta'i zil-qurba we yenha 'anil-fahşa'i wel-munkeri wel-baghi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Ev ayeta he li her roja înê û ser xutbê de îmam dixwîne. Mana wê çi ye? Înnallahe ye'muru bil-'adli wel-ihsan. Xwedê Teala Emrê hewa dikib edalet û qenciyê. Hûn edaletekî, hûn adil bî û hûn qencîker bî. We îtaî zil qurba, ohrîkariya destgirtina eqrîba a. We yenha anil fehşaî, men'a hewa dikiş bêheyatiyê, bêfihêtiyê û wel munker, tişta ku muxalifê eqlê selîm, dînê heq be, we yenha anil fehş wel munker, dewam dike ayeta Quranê hûlî heta dîvahiyê. Ev ayeta he xilas em hatê ayeta de we eqsîtû înnallahe yuhibbul muqsitîn adil bin bê guman bê şubhe Xwedê heş kesê adil dike, edaletker û dadker dike. Ew ê ku yanî bi edalet tevgeriyê dike her meselê de Xwedê heş wa dike. Me ayetên Quranê xwendin, em hatê hedîsên Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam, hedîsa 659ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hûlî got, Seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihi yewme la zille illa zilluhu. Heft qismê insana hene roja ji xeynî sêhka erşê Xwedê, sêhka erşê Xwedê sêhik tine, Xweda Xwedayê wal bin sêhka erşê xwe de û cih bike. Xwedê yanî wa bihêl yanî qebîl bike bin sêhka erşê xwe de da qela ew tava dijwara mehşerê nekişînin, wê germhê nekişînin. Kî ne ew pê heft sinfê insana? Ya ewil îmamun adîlun, serokê adil. Ew serokê reîsê adil, bi edalet û dadker. We şabun neşe'e fî îbadet fî îbadetillahî teala. Ew lawê çavê xwe li nav îbadetê Xwedê de vekirî û li nav îbadetê Xwedê de mezin bî. Yanî ji dawîniya xwe heta meznahiya xwe, îxtiyariya xwe û her yanî dev ji îbadet îbadetê xwe bernedayî û li nav îbadetê Xwedê de weke em bijî fîdanik wey filîzik ya gulê ya darê li nav av û ax û taetê îbadetê Rebbil Alemîn de mezin bî weke gulekê. Ve reculun qelbuhu muellaqun fil mesacid. Zelamek qelbê wî girêdayê bi mizgeftê ve be. Yanî guhê wî ser bangê be ku kengê banga Xwedê bê dayîn û biçe nimêja xwe bi cemaet bike. Qelbê wî bi girêdayê mizgefta ve be, muelliqê mizgefta ve be. Ya yek de ve raculanî tehabba fîllahî îctema'a aleyhî ve teferreqa aleyhî. Vêca du zelam bin ji bo Xwedê, ji bo rizaa Xwedê heş hevû dibikin û ji bo vê Bên cem hevû de û ji bo vê ji cem hev cem hev veqetîn. Çawa? Yanî ji bo Xwedê heş hev dikin, ji bo riza Rebbil Alemîn û seb wa tiştê hûlî rêya Xwedê de. Tên kom dibin tên cem hevûde û ji bo xizmeta dîn, ji bo xizmeta dînê Xwedê û rizaa Xwedê û vêca wextê ku ji cem hev diçin jî ji bo vî qasê cem hev diçin, bêje te here vî îşê bike ji bo rizaa Xwedê ez jî vî îşê hev bikim. Ji bo vî qasê tên cem hev û deqeno îstişare bikin û ji bo vê îşê ji cem hev bilav dibin. Deqeno biçin dîsa îşê rêya Xwedê de, rêya qencê de bikin. Ev jî bimkeve bin sêhka erşa Xwedê, erşê Xwedê de, roja ji xeynî sêhka erşê Xwedê sêhik tine. Wa raculun da'athu imra'atun zatu mansibin wa cemalin feqale inni exafullaha. Zelamek, vêca jinek xwedan meqam, xwedan derece û spehî jî, yanî hem husn û cemala wê heyî û hem jî ji malbatek esîl û em bijî meqamek dereca wê bilind heyî nav insana de haşa daweta îşê neqenc bike, daweta zinayê bike, welî lawik hev veca daweta wî bike ew jinik hûlî, veca ew zelam bijî çe, feqale înnî exafullah, bêje ez ji Xwedê ditirsîm, ez vê îşê nakim çimku ez ji Xwedê ditirsîm, wey Yûsuf pêxember himberî teklîfa Zuleyxayê, yanî xwe dev wê îşê ve nedayî û xwe ji wê îşê dûr êxistî. Ew lawê hûlî jî, ev însanê hûlî jî yê li ber siha erşê Xwedê be, roja ji xeynî siha erşê Xwedê sihîk tine. Wa raculun tasaddeqa bi sedeqetin fe exfaha hetta la te'leme şîmaluhu ma tunfiqu yemînuhu. Vêca zelamek jî sedeqekê dide. Yanî yanî alîkarîk madî dike, em jî alîkariya hina dike madeten û weke pero malê xwe, vêca welî wê xefî digire, welî wê ji insana diveşîre, welî welî heç wekî ew tişta ku destê wî yê rastê bide bide û destê wî yê çepê pê nehesî. Destê rastê bide, destê çepê pê nehesî. Ev manî me ne mumkin e destê rastê bide destê çepê pê nehesî yanî gelî gelek diveşîre û welî reklama xwe nake û xwe eşkere nake nav insana de. Ev jî yek e. Ve raculun zekerallahe xaliyan fefadat eynahu. Veca yek di jî bi serê xwe tenê em jî li nava mala xwe de an serê çiyakê an niwalkê de an nav latika xwe de lehka xwe de bîra wî xwedayê wî tê û veca çavê wî hêstir dike, qelbê wî nerm dibe, çavê wî hêstir dike û digirî. Veca yanî ji bo Xwedê, ji bo Xwedê digirî, ji bo ji xofa ezabê Xwedê digirî, ji bo îştiyaq û bêhrîkirina cemala Xwedê, cineta Xwedê digirî û ji ser gunhê xwe digirî, ha ev jî yê bin sêhka erşê Xwedê de be, roja ji xeynî sêh ji xeyrî sêhka erşê Xwedê sêhik tine, roja mehşerê. Muttefequn aleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Em hatê guhayê hedîsa 660ê. Ve an Abdullah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma, ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hate neqilkirin, Xwedê ji wî û bavê wî razî be, qale dibêje, qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam holî got ke, Innel muqsitîne indallahi ala menabire min nurin ellezîne ya'dilûne fî hukmihim ve ehlîhim ve ma welû. Innel muqsitîne, ew kesê ku dadker, yanî adil, ew kesê ku adil indallahi li nik Xwedê, yanî roja mehşerê, roja qiyametê li nik Xwedê, kû dêre cihê wa? Ala menabire min nurin, ser textên ji nûrê ne. Ser textên ji nûrê heye yanî ew textên welî beja welî nûreh ser diçe yê ser wa texta rûnine kîn in ev ellezîne ya'dilûne fî hukmihim wextê ku hukum dane qirar dane wextê ku em bijî du însan neqeba du însana de hukum daye edaletê dikin dad dadgeriyê dikin. Û we ehlîhim, nav ehlê mala xwe de, nav jin û zarokê xwe de jî edaletê dikin. Yanî zarokê xwe ji hev venaqetînin, em bijî du jinê wî hebin, sê jinê wî hebin, yanî edaletê neqeba we de dike, yanî we jê venaqetînin qenciyê de. We ma welû ku kî li bin emrê wî de be. Em ji xizmetkarên wî an îşçiyên wî an memûrên wî yên bin emrê wî de, bin îdara wî de derheqê we de jî edaletê dike. Derheq yanî wextê ku hukm qerarek daye. Edaletê dike, wate ku li nav ehlê mala xwe de, li nav ehlê mala xwe de, jin û zarokê xwe de edaletê dike û wema welû ew ê ku li bin emrê wî de himberî wa de jî edaletê dike. Ev ê roja mehşerê li nik Xwedê ser texta bin û ew text vêca ji nûrê çêbîne. Vêca nûreh jî diçe. Xwedê me bike ji wa înşellah. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 661. Ve an Ewf ibn Malik radiyallahu anhu qal, Ji Ewfê kurê Malik hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme, Min ji Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam seh kiriye ku yeqûlu digot. Xiyarukum eimmetukum ellezîne tuhibbûnehum ve yuhibbûnekum ve tusallûne aleyhim ve yusallûne aleykum. Bêje çi? Pêxemberê Xwedê Xiyarukum qençtirên hewe, qençtirên hewe kî ne? Eimmetukum serokên hewe ne. Ellezîne tuhibbûnehum ve yuhibbûnekum. Hem ew heş hewe dikin û hem jî hûn heş wî dikî. Ew hez hewe dikin, hûn jî heş wî dikî. Yanî welî tiştê qenc dikine ji bo hewe çimku heş hewe dikin. Vico çimku ew heş hewe dikin û tiştê qenc, tiştê feydedar û sûddar derheqê hewe de dikin, hûn jî hez jî dikî. Qenctirê hewe ew serokên hewe ne, ew reîsên hewe ne, ew em bijî amir û midûr û ew ê hewe ne. Ve tusallûne aleyhim ve yusallûne aleykum. Ew dua ji hewe re dikin, hûn jî ji we re dua dikin. Ve şîrarukum, neqençtirê hewe, xirabtirên hewe, eîmmetukum, ew serokên hewe, ew reîsên hewe ne ku, ellezîne tubğidûnehum ve yubğidûnekum. Hem hûn ji we dixeyidî û hem hûn nefretê ji we dikî û hem jî ew heş hewe nakin, ew jî ji hewe dixeyidin, buxzê yanî nefretê ji hewe dikin. Ve tel'enûnehum ve yel'enûnekum. Hem ew bêduayî û lanetê li hewe tînin û hem jî hûn lanet û bêduayê li wa tînî. Qale, Bica sehabiya got, nexê Ewfê kurê Malîk got, Qulna, me got, Ya Resûlallah, ey Pêxemberê Xwedê, ya Resûlê Xwedê, Efela nunabîzuhum, efela nunabîzuhum, yanî ew ehda we ya stoyê me de, em stoyê xwe derînî bav jî, em jî hûn ne amirê me û em jî ne reîyeta hewe û em bûya hewe nakî û em îtaaya hewe nakî. Em wê ew soza me dayî we em bav jî, yanî qale la. Pêxemberê Xwedê got na, ma eqamu fîkumus salate, heta nav hewe de nimêj dikine, Nimêj dikine, ehlê selatê bin, ew ehda xwe netavjine. La ma eqamu fîkumus selate, nexêr netavjin wê ehda xwe, wê soza xwe dev jê bernedin, heta li nav hewe de nimêj dikin. Heta nimêjê dikin, soza xwe netavjin, yanî dev ji îtaiya we bernedin. Ev Rewahu Muslim. Ev hedîsa hejî Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 662. Ve an Iyad ibn Himar, ji Iyadê kurê Himar hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl, min ji Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam seh kir, hûrî digoto, Ehlul cenneti thelâthetun. Ehlên cinnetê yên cinnetî sê qism in. Zû sultanin muqsitun muweffequn. Ew ê ku xwe yanî em bêjin çi hakimiyetek destê we de heye. Amirîkê li destê we de heye. Yanî amir in lê belê amirê çawa in? Muqsitun, amirên adil, serokên adil, muweffequn. Vê car îdaya xwe de, îdara xwe de jî û serokê xwe de jî muweffeq in. Yanî îşê misilmanan spehî pey tînin. Welî wey usûla wê wezîfa xwe pey tînin. Ve reculun rehîmun reqîqul qelbî li kullî zî qurba ve muslîmin. Zelamik mêhrîban, reculun rehîmun, merhamet û mêhrîban, reqîqul qelbî, dilnazik, himberî çi mêhrîban û dilnazik, li kullî zî qurba ve muslîmin, himberî hemî eqrebayên xwe û Hemî misilmana, xaseten eqrebayê xwe. Himberê hemî misilmana û eqrebayên xwe. Ve efîfun muteefîfun zû îyalin. Yek jî, yanî ew ê biçe cinetê, ehlê cinetê kî ye? Sinfê sisa, ew ê ku Jin û zarokê wî zêde, yanî kilfetê wî zêde û lê belê xwe ji heram vedide, efîfûn, tekil heram nabe, muteefîfûn, yanî xwe li vê dişidîne. Çimku gelê zehmet e. Jin û zarok gel bin, gelik bin û edare zehmet be û gelirata wî em bijî aboriya wî nexweş be, vica welê jî tenezula, teşebusa, tewesula tişta heram neke, ev tişt gelek zehmet e. He ew feqîrê jin û zarokê wî zîde, kilfetê wî zîde, edara wî, aboriya wî zehmet, welê jî heramî tekil xwe nake, xwe ji heramî vedide, ev jî ehlê cinetê ye. Belê. Em hedîsik em hatî serê behsik nû em wê jî bixwînî piçkê jî bixwînî xwe de heske Babu wucûbî ta'etî wulatil emrî fî xeyrî masiyetin we tehrîmî ta'etihim fil masiye. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku lazim e mû îtaya Serûko bike, îtaya omirê xwe bike û mîrên xwe bike, em ji midûrên xwe midûrê xwe bike fî xeyrî masiyetin heta ku ew emrê munakib pê emriya Rebbil Alemîn heta mû yanî nebêjin pê emriya Rebbil Alemîn bikin, isyana Rebbil Alemîn bikin, nimêj û taetê xwe nekin, misilmaniya xwe pey neynin, herama bikin, heta vê nebêjin ma Lazim e mû îtaya we bike. Babu wucûbî taetî wulatil emr, wulatul emr kî ne? Ew ê ku emîran, yanî emîr in û serok in ser ser serê me. Ha, lazim e mû îtaya we bike heta ku mudetê ku emrê me nake bi îsyan û pêemriya Rebbil Alemîn. We tehrîmî taetihim fil masiye, wextê ku vêca emrê me kir gunha, Got gunah tişta guneh bikin a hingê heram e mû îtaya we bike. Lazim e mû îtaya we neke, mû biya we neke. Vêca ev ayeta li derheqê vê meselê de çi ye? Qal Allahu Teala Rabbil Alemin Celle Celaluhu lî gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû atî'ullahe ve atî'ur-rasûle ve ulîl emrî mînkum. Ey ew kesên bawermend! Ey ew kesên îman anîn, etî'ullaha, îtaya Xwedê bikin. Û we etî'ur-resûle, îtaya Resûlê wî bikin, qasidê wî bikin, û we ûlîl emrî mînkum, îtaya we emîr û mîrên, serokên ji hewe, ji hewe, îtaya we bikin. Yanî ew serokên misilman û ji nav hewe de rabîn, îtaya we bikin. Yanî îtaya Xwedê bikin, îtaya pêxemberê wî bikin, îtaya ûlûl emrê ji xwe bikin. Ew ûlûl emrê ku ji hewe ne, ew emîr û mîrên û ew midûr, em bijê mesela serokên ji hewe îtaya we bikin. Me ayeta Quranê xwend, em guhayê hedîsên Pêxemberê Xwedê, hedîsa 666. Ve an Îbni Umera radiyallahu anhuma anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê rîwayet kiriye, neqil kiriye ku Pêxember hûlî gotiye, Alel mer'il muslimi es-sem'u we't-ta'atu fîma ehabbe ve keriha. Ser mirovê misilman, li stoyê mirovê misilman de ye çi tişt? Guhdariya mîr, guhdariya omirê xwe û îtaekirina wî, Es-sem'u we-ta'a, Es-sem' yanî guhdarî, et-ta'a îtaetkirina mîrê mîrê xwe bike, ev wezîfeke stoyê misilmanî de. Fîma ehebbe we kerîhe, çi Ew tişta ku mîr emir dike, serok emir dike, çi bi keyfa wî be û çi ne bi keyfa wî be. Çi hecî bike, çi hecî neke wê ew tişta ku hatiye emirkirin, îlla en yu'mera bi ma'siyetin. Inciq tiştkê de karê îtaya wî neke, wextê ku emrê pê emriya Xwedê kiriye, emrê gunehkê kiriye, Ew hingê îtaya wî nayê kirin. Feîza umira bi masiyetin, wextê ku emrê wî misilmanê hatiye bi tiştik guneh, fela sem'e wela ta'ate, êdî ne lazim e guhê xwe biditê û ne îtaya wî bike. Lazim e guhê xwe jî neditê, îtaya wî jî neke. Muttefequn aleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Hedîsa 664 ê. Ve anhu qale, dîsa ji Îbn Umer radiyallahu anh hatiye neqilkirin, radiyallahu anhuma. Xwedê ji wî bavê wî razî be hate neqilkirin, qale gotiye, Kunna îza baya'na Rasûlallahi ala sem'i we ta'ati yeqûlu lena fîma stata'tum. Dibêje wextê ku me bey'et Pêxemberê Xwedê re dikir, em çoy destê Pêxemberê Xwedê me soza îtaetê didayê. Cor û mona welî çêdikiran deverên dijwar de, deverên teng de û wextê ku dijman, dijmin gurxweş bûya yanî yanî deverên tehlûke de pêxember bey'et pêxemberê Xwedê re dikir, pêxemberê Xwedê bey'et ji wan distanda. Ha bêjim me bey'et pêxemberê Xwedê re dikir, me soza îtaetê dida pêxemberê Xwedê ala sem'î we taetê. Me got em ê Guhê xwe bidî te û em ê îtaya te bikî. Îcar Pêxemberê Xwedê hûrî ji me re gota, Yeqûlu lena fîma stata'tum, qeder taqeta hewa. Yanî nebêje hema em ê mutleq îtaa te bikî, em ê bibêjin qeder taqeta me, qeder taqeta me. Yanî hin hin çiqas taqeta me jê bibire ewqas. Belê. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine, vîdyo me pişkê dirêj bî, heta dersikya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de. Lê belê rica min ji hewe ev e, heke keyfa hewe ji va dersê me re bête, hûn xêra xwe ji bo Xwedê bibin abûne, bibin abûne û bê ucret, belaş û tewsiyê xelkê bikin. Bila ev vîdeoyên me, ev dersên me bilav bibin, bila gelê gelê însanê me îstifade jê bikin. Bila ne bi hezara, bila bi milyona, bila bi milyona însan îstifade jê bikin. Yanî xêr, hûn jî bin şirîkê vê xêrê, xêr neqeba me û hewe de be. Bimîne xêr û xweşiyê de, bi xatirê hewe tekrar.